Murat Karayılan kiye? Piştî şar endamên koma PKK ya Enqerê, Cemîl Bayek, Mustafa Karasu, Ali Heyderkaytan û Duran Kalkan ew kesayetiya herî bi bandor di nav PKK de ye. Karayılan di 5 Xezînana sala 1955 da li navçeya Belçîka Rihayê ji dayîk bû. Ew ji peymangeha endaziyariya mekanîkê ya Rihayê mezin bûye. Berî ku tevlê PKK bibe, di navbera Kobanî û Pirsûsê da bi qaçaxşetiyê mijûl bû. Ji ber vî karê qaçaxşetiyê di babetê ertnîgarî û ewlehiyê da jî hatibû. Di sala 1979 da tevlê PKK bû, di sala 1980 da derbasî seha Lübnanê bû. Ji ber ku wî qaçaxşetiya li ser sînor kiribû, ew li Kobaniyê maw di bin rêveberiya Abdullah Öcalan da li ser sînor xebat meşand. Karayılan hem zîrek bû, hem jî hevbajiriyê Öcalan bû. Ev yek bû sedem ku ew derkeve pêş û bawariya Öcalan bi dest bixe. Wî li Sûriye û Ewropayê erkên giring meşandin. Lê tiştê ku Karayılan kir Karayılan, erkdariya wî ya ji aliyê Öcalan ve wekî serokê Aryekê di bihara sala 1992 da mayîna û li herêma Heftanînê bû. Di şerê PKK'yê li dijî PDK da sala 1992 da ji eniyên din bêtir bi bandor bû. Ji wê demê ve ew 3 salan di karûbarên leşkerî da kesê yêkem yê PKK ye. Koma Enqerê bû dijminê Karayılan. Çar endamên grupa Enqerê ji şiyanên meşandina şer dûr bûn û qet tev li şer nebûbûn. Ji ber ku Karayılan xwegihand bû asta wan, ew ji wê aciz bûn. Dijminatiya wan di sala 2004 da zêde bû. Öcalan lêpirsînek li ser grupa Enqerê da destpêkirin û Murat Karayılan wekî serokê kejekê erkdar kir. Endamên PKK bûn du beş, alîgirên Cemal û yên Cemîl. Kesayetiyên wekî Besê Hozat, Rıza Altun û Sabrî Oq di vê pevçûnê de li kêleka Cemîl Bayek bûn. Tevî berxwedana berbiçeva Karayılan di vê hevçûna navxweyî da ew di dawiyê da têk çû. Di sala 2013 da Öcalan Karayılan ji kar dûr xist û Cemîl Bayek li şûnavî danî. Karayılan carekê din ji bo erkên leşkerî hate şandin û ji siyasetê hate dûrxistin. Bi vê pêngavê Cemîl Bayek piştî Öcalan bû mirovê duyemîn di nav PKK da. Fermandarê têkçûyê yê çiya Murat Karayılan. Ji hêla leşkerî ve Karayılan fermandarekî têkçûyî ye. Di 3 salên fermandariya xwe da PKK di pêkanîna tu stratejiyekê leşkerî da bi ser neket. Karayılan ji sala 1992 heta sala 1998 berpirsê botanê bû. Di bin fermandariya wî da zêdetirê hezar gundên botanê hatin valakirin û bi sed hezara kesan jî cih û warên xwe çol kirin. Botan vala bû. Gerîla di êrişên li ser qereqolên dijmin da windahiyên giran xwarin. Karayılan di sala 1998 da wekî fermandarekî têkçûyî neçarma ku botanê biterkîne. Di sala 2004 da dema ku Öcalan dixwast şer ji nû ve bide destpêkirin, Karayılan bi ısrar biryara Öcalan parast. Wî di kongreya duyemîna li gel de biryara şer a yekî xizîranê mîsoger kir. Herçend ew serokê kecekê bû jî, wî dîsa jî HPG roj bi roj kontrol dikir. Bizanîna ku ew ê bibin qurbanê tektîka hêzên çekdara ên Tirkiye, wî bi hezaran gerîla şandin çiyayê Bakur û hemûyan jiyana xwe ji dest dan. Gerîlayên wekî Adil Bilikî, APHS, Atakan Mahî û bi hezarên din tenê ku bibêjin şer berdewama avêtin nav agirê dijminî da. Di sala 2015 da dema ku şerê xendekan Bakurê Kurdistanê wêran dikir û gel xist nav belingaziyekên mezin da dîsa Murat Karayılan fermandarê HPG bû. Ew fikra wî bû ku rêxistinekê bi navê YPSê ava bike ku şerê xendekan bimeşîne. Xendekan Bakurê Kurdistanê wêran kir. Ew gelek jara ser televizyonê propaganda dikir û digot me taktikê nû pêşxistin, me tunêlên şer ava kirin. Lê di dawiyê da Öcalan di nameyekê bi dîroka 27 Şubatê da têkçûna PKK di warê leşkerî qebûl kir. Karayılan fermandarê têkçûyê yê hem stratejiya şerê gel yê dimdirêj û hem jî stratejiya parastina rewa ya PKK ye. Karayılan berpirsyarê hemû wenda heyane. Her çend wî hezkirineke mezin bi dest xist ji ber ku ew yekane kesayetiya di nav koma Enqerê da bû ku bi Kurdî da axivî û gel naz dikir. Lêbelê ew nêçîrvanê xebatkarên PKK bû. Wî bê du dilî mirov di çalakiyên ku wî organîze kiribûn de dan kuştin da ku hêza xwe nîşan bide. Bi hezaran gerîla bi fermanên wî jiyana xwe ji dest dan.
همان دم ده او کجره انفاز نا پککی دا بو. کسایتین مینا محمد شنر و ناصر یعنی فاروق بozkurt به فرمان و ارگانیزاوی هاتم کشتن. قرایلان دوستانیا بارزانیان جی استثمار کرد. در سال 2000 دا قرایلان دید که بایق جهیلا ایرانی و تی پیشگیری کرن. جبو کل دیجی بایق باندور به دست بخه وی خونیزی کی تبیرا بارزانیان کرد. وی حول دا که خو بگل باشور را وکی مروه کی کرد پرور دست نشان بکه. لیوی به آوای کی وشارتی لدیجی باشور کردستان جی پلان چکرو دوستانیا تبیرا بارزانیان استثمار کرد. و پشتی 2015 وی بری چک گریلا بر به پیشمرگیان و زبران وی دجبریا خو گهاند آسته که وسا گود از به اندام آپوچیین هر در جهان ایریشی بارزانیان بکم. قرایلان بخوا فرمان دا گریلایان که 12 پیشمرگه دناو واندا خازی صالح علی خانو محمد میرزا سندیجی هبون شهید بکن. بشداربونا چالاکا قرایلان دوید دشمناتیا لدیجی پدکی دا او لحنبر جمیل بایق جیلاواز کرد. قرایلان دناف پککی دا هیجی کسایتیه گرینگه. جنها و پیوه جارانو ساوود ده جاره که دن جهیلا اوجالان باور دست نشان کرن.